Merhaba bînerên kanala Zaramayê. Em îro bernameyeke nû li pêş we ne dîsa. Mijara me îro wê li ser Îsraîlê be. Çawa ku ev şerê dawî Hamas û Îsraîlê hemû di hemû cîhana rojeva cîhanê de be, di rojeva me jî de yê. Û tabi helbet ev mijareke pir alî ye û pir firê ye. Mirov dikar bi saetan, bi rojan ser vê meselê biaxive. Lê ême wext saetek wexta me heye û di saetekê de em nikarin behsa hemû aliyên vî vê meselê bikin. Em ê îro bêtir behsa bertekên me Kurdan li hemberî vê şerê em ê behsa wan bikin. Ji bo vê jî mêvanê min Veysî da Veysî da li beşa têkiliyên navneteweyî ya Zanîngeha Îbranî li Orşelîmê li Îsraîlê wek lêkolîner dixebite. Yek ji mijarê wî lêkolînê ew Kurdên Cihû yên li Îsraîlê ne. Û mijarê wî din ku li ser dixebite jî koç, diaspora, tevgerên civakî, siyaseta penaberî û koçkirinê ya Ewropayê, siyaseta Rojhilata Navîn û helbet ev pevçûna me Kurda û Tirka. Û ji bilî va mijarna Veysî da ev du sal û nîv li Îsraîlê dijî. Heta şer derket jî Veysî hî jî li Îsraîlê bû. Loma belkî cara pêşî em ê kesekî şer yek bi xwe tecrübe kirî, yekî li Îsraîlê ye em pêr dipeyivin. Loma bi rastî ez jî pir meraq dikim ka roja ewil û rojê din ew çawa tecrübe kir, ew çavdêriyê wî çi bû, cara pêşî em ê ji kesekî çavdêriyê wî guhdarî bikin. Pêşe Veysî di vê navê de tu xêr hat. Spas, zor spas. Spas, em spas dikin ku di gelek nav kar û barê xwe de te ev teklîfa me qebûl kir û te îro ji me re behsa him tecrübeyên xwe bike û behsa mijarên din bike. Carek din tu bi xêr hat. Vêsî pêşî ez dixwazim ji ber ku tu wê demê li Îsraîlê bû, mixabin çend roj şûnd tu mecbûr ba ma derkeve. Lê tu wê dema ku heftê mehê şer dest pê kir, tu li Îsraîlê li Orşelîmê bû. Ji kerma xwe tu dikare behs bike ew çavdêriyên tê roja ewil çi bû? Pêşî Tu çawa pê hesiya we çi kir, çawa kir, Îsraîliya çi kir, çawa tevgeriyan? Tu dikarî ji kerema xwe ji me behs bikin. Kerem kir. Belê zor zor spas carde ji bona we ez mêvan kirim gelek hêja ye. Belê roja yeke heftê mehê vê mehê şer dest roja ku dest pê kir roja dema roja dawî Sukot bû ser yanî sersala cûyayî pîroz e û roja şebatê bû roja ku ti car kar nakin yanî çi bi qeliqe jî qet kar nakin û car din rojvegera şerê wanî ku car din Lubnanê êrîşî wan kiribû ê Yom Kîpûr jê re dibêjin yanî di wê heme wisa ew hem plan plankirî bû saet 5:30 şeşê sibehê heya saet siyê şev min kar dikir dinivîsî ez raketim saet wisa saet û nîvek du saeta min dî gurmînî û dengê sîrena hat. Min jî sîren rabû min jî min got belkî alarma agirê a bînê ew. Ez derketim derve min dî ji derve tê min telefona xwe vê xist min dî peyam ser peyamê ji ber got li Îsraîl yanî hemû wexta got tişik diqewime ji ber got şev û roj şer de ne yanî her 12 meha salê di şer de ne ji bo wêna amadekirî ne her gav li gor wê wisa jiyana xwe li gor wê danîne ji bo wê karin bi rehetî biçin hemû mirova peyam peyam ser peyamê hat got birevin sixnaxa got roket tên ez çûm ser twîta min rê min dî me nizanîm got Hamas êrîş kiriye lê êrîş çawa bû wêşa nû bû zanî yanî kes zanî bû tam çi bûye yanî me qey wisa roket moket her tim roketa dabêjin zanî yanî mehê her mehê du meha û dû roj xwe deqe bi deqe derket saet bi saet diyar bû ku vana qetlîamê kiriye. Piştî ku ew qatilan di eynî rojê tabî hemî şoq yanî hemî kesî şoq derbas bû. Gelek telefonî hevala kir, gelek hevala ber gol wê de du sal û nîval wir jiyan dikim gelek derdora me Kurdê cihû cihûyê ku yani İsraîlî gelek wisa hevalê me hevalbendê me hene li wê de. Min ji hev re nivîsî vana got rewş xerab e û hin hevalên min rojnamevan hene min ji wan re nivîsî wan ji min bersiv da welhasil wisa hema di eynî rojê de wisa yanî ew xemgînî gelek mezin hebû û ji xwe bû êvar em ji kes derneket ji ber ku em nikarîbûn derketa her ji nîv saetê sîren lê dixist a roket diguhatin. Bek dengê wan jî dihat. Tabî ew çekê Îsraîl hene ku roketa dixînin. Ew dixistin ne tişt ku bê heye ser Orşelîm wan diavêtin lê digirtin ew roket. Hinek roket jî diketin cihê vala wisa. Ji xwe bû zaten roja de îdê em kes derneketin derve jî û îdê kes kolan wisa vala bû. Te ti însan ser cadeyê nedî ne bas ne yanî tişt li erdê ser erdê te nedî yanî wisa jiyan temamî mirî bû. Roja şebatê bû ji xwe rojê şebatê wisa ye lê saet şeşê wexta ku roj re ava pê de jiyan normal dibe. Lê wisa jiyan mir û ku roja yekşemê û duşemê ez çûm nav bajêr kes ser yanî berî wê bi roja ji ber ku dema sersalê gelek turîst yanî Orşelîm ji hem turîstê Misliman hem ê cihû ji ber dema bi cejna wan bû tevî cîhanê wisa rê û rêyanî tune bû wisa fûl bû. Lê hundirê deqa û saniya û saeta de ti însan te ser rê nedî. Dikan hemî girtî bes dikanê vekirî jî bes ji bona eskera xwarin çêdikirin. Ew bi kêfa xwe. Ji xwe hemî kes çû eskerê hemî kesî xwe qeyd kir. Yanî hemî kes ber gol wê derê eskerê wan ê rezervîst hene. Yek ku eskerê xelas kir jî heya piştî demkê jî ew mecbûr wexta wisa demek wisa acîl rewşek acîl çêbe mecbûr car de amade be. Seferberî hatî. Seferberî îlan kirin. Erê û zaten dûr derket got qetlîam bûyî zarokê şeşmehî, du salî di pêçeka dikuştine, serê wan jê kirine, jin wek tişê DAIŞ'ê dikir revandin, kuştin, tecawîzî wan kirin û dûr wek para da nav cada de tazîye û di nav cadê Gaza de wan pêş milet dikirin, kêf dikirin, ser wana wê nedikişandin. Yanî a rastî ew wexta ew dîmen min dîtin ew tiştê ku DAIŞ kir hat bîra me û ez pê xwe pê êşiya min wek yekî mirovek mesela erê ez hemwelatê Alman im lê car dijî koka min ji Kurdistanê tê ez Kurd im. Û ew êşa DAIŞ'ê em li wê çaxê li Brîtanya Londra bûm, saet duê şevê yekê şevê em çûn ser kolana em pê dê şiyan yanî digo qetlîam dikirin serê sana jê dikirin. Hamasê jî ev tişt bi wan dikir. Şoqek mezin çêbû. Tabî di wir de û gelek hevalê cihû jî got car de min nîşan da got hetî em çawa xwe lewaz bikin ev qetlîam bi ser me tê, ev kuştin bi ser me tê, ev jî nîşan di li cîhanê. Erê tişê xwe derketin erê nizanim wê pirs bê kurtasiye dixwazim vê bersivê bidim lê wexta got bê bidomê ez karim dibêm tiştê heyan ha qewimîn û ez çawa derketim behsa wê jî ez karim ez karim kurtasî behsa wê ji kerema xwe ew rojê din jî çawa dewam kir mesela roja duda siya çawa dewam kir çi guherî? Belê, roja weko min got roja siya çara pênca seferberî dest pê kir. Him ê esker çûna eskeriyê, ê got nikam nikaribin biçûna eskeriyê jî, leşkeriyê jî ya xwarin çêdikirin ya xwîn didan wek wisa ketibûn yanî gelek nîv kîlometre wisa rêz bû got ketin rêzê got xwînê bidin û wisa kesî ê dijî ji xwe li malê wisa yanî ji heft heya çawa ji heft salî ya ji heftmeyî şeşmeyî heya heftê salî bûn hedef cihû ca di cihûyê got yanî Orşelîm û li derê dijî hemî bûn seferberî dest pê kir ji xwe got me got ê bi xwe jî eşin dur dem nikarîbûn derketana digot dernekevin ji ber got xeter bû jî yanî a rastî mesela gelek mirov li wê de hemî kes bi çek e kî kê bikuje kî çawa bike ne diyar e zanî wisa xweda şer û yanî êdî kes kî têk dire ji bo wê em derneketin derve em di cihê derdora malê diman û weko me got zaten her gav sîren û ew pêwîst wexta sîrenê dixistin çûna sixnaxa rokêt dihatin. Wisa heya çend roja wisa yani wê psikolojiyê bi wê me jiyan kir. Min nikarîbû a rastî min kar malê min nivîsê hebû min nikarîbû binivîsanda. Her tim bi wê yani got roket nehatana jî car di me re ew şoxik me derbas kir. Û ew sê çar rojê hana wisa em yani nizam roj çawa em ji cihê xwe dernediketin wek min got roj çawa derbas dibû û ji xwe zaten dû re jî ew tevî welatê yani dewletê Ewropî biryar dan ku hemwelatiyê wan derkevin. Ez hemwelatê Almanya min got weqfa got alîkariyê bursê bi mir dike got gerek tu jî derkevî got ji ber got biryar ha wezareta derve Almanya biryar dayî gerek kes li wir nemîne. Ew nîşan de wê tiştê gelek mestir çêbin, şerê mestir çêbe. Ji xwe zaten Îsraîl biryar da serokê Îsraîl Netanyahu jêr dibên bîbî li wê derê Benyamin Netanyahu jêr dibên bîbî ew leqaba wî Got ji xwe nîşan da got ev tiştê got van Hamas kir terorek mezin e. Ji dema Holocaust henha komanê û cihûn hate qetilkirin. Xwe hana 1400 cihû jin, zarok derkir dani ber hevdû qetil kirine. Ji bo wan travma, travma gelek dîrokî ji ber ku cihû ser wêna dibistana dixwînin, ji bo dîroka xwe wan hişyar dikin çi hatî serê wan. Yanî ew heya dibistanê de heya yanî her sal her sinifî de ew li ser wêna beş dîmenzyonê cuda ser wê perwerdê dibînin. Ên haw ti jiyan kirin car de. Ji wan re travmak çêbû. Ew re travma gelek ew êşandin. Yanî şoqek pir pir mezin çêbû. Go ji bo wê go me pêşê ew gund û taxê go li derdora Gaza û zêdeyî jî Kurdê gundê Kurdan e. Ez wê jî bêjim Kurdê cihû wexta go Kurd ez ser wê nabêjim Kurdê cihû wexta go ev ji wexta go ji Kurdistanê hatin piştî 1950 şûn de gelek li wê gelek Kurd zêde li derdora sînora danî gundê Kurda. Ji ber ku Kurd li wê derê civatê cihûyî ji mesela ji Maroko, ji Ewropa, ji Rûsya şandin wê derê gelek êrîş dihat ser wan divana nikarî di ber xwe bidana. Kurd dişandin Kurda di ber xwe dida. Yani Kurd diman him di ber xwe dan gelek êş jî kişandin, gelek hatin kuştin, gelek bombe teqîn li hember wan çêkirin lê car Kurd li cihê xwe man û ew gelek gundê gol derdorê, derdora çel gundê Kurda hene, Kurdê cihû û taybetî jî li aliyê Gaza û li aliyê Lubnanê her du aliya. Wisa ew wexta hedef gelek yanî dîrek ew dibin hedef. Erê welhasil wisa ew dûr go ew gel gundê Kurda û gel qetlîam li wan dera çêbûn ji xwe partiyê civat civana go dans kir partî çêkir mesela ew car qetil kirin 260 heb ji wan û got serokê İsraîl got pêşiyê em ê ew bikin ji xwe seferberî dest pê kirin got destpêkê jî me got ku em ê pêşiyê terorîstê got nav axa me de ê Hamas em ê wana paqij bikin dûr ji xwe têkevin Gaza xwe ji Hamas temamî xelas kin û dûr jî ê hevelbendê wan yanî got em ê Rojhilata Navîn hemî biguherin û niha hanha jî ew nîqaş ser dibe î de wê rojê pêş çewa here û bi xwe jî zaten hatim Almanya û wisa. Belê ya ez vê meraq dikim ez vê ya dîsa jî na hayat te bawayekî li wir heyî mes ana anha zanîngeh dibistan vekirî ne? Na, ber ku rojane ji me re peyama şînin, ber ku ez jî li zanîngehê im, Zanîngeha Îbranî, jê bi Îngilîzî dibin Hebrew University of Jerusalem, na girtîne heya pêwîst e 13 mehê vebûna. Ji bo mesela şeş talok bîstê mehê yanî sibe kirin. Car di îmêşan heya pêncê meha bê. Ez bawer nakim heya ji ber ku ne mimkun e vebin, ji ber ku gelek xwendekar niha karê çûn eskeriyê. Heya profesor, karmend, yani wexta seferberî çêdibe hemû kes dire û zanîngeh girtîne xwendekarê ê ji navnetewî bi hezara xwendekar ji derve ji Amerîka ji Ewropa tên ew neçûne yani ne mimkun e ku zanîngeh yani tu go bimeşe tiştek go zanîngeh yani bes online wek dema Covidê wê çax lockdown wan hebû niha wisa bes virtual jê dibên ji dûr kar dikin lê wekî de wisa fonksiyon ya ne tişt nexweşxana pê bi tişt dibistan jî girtîne bes nexweşxane. Tabii ew zehmet jiyana rojane bidome. Ez werim ser pirseke din. Bawer dikim du roj şûn de ku dest şer dest pê kir de di Times of Israelê de nivîsek de derket. Tu di wê nivîsê de pêşî behsa bertekên herêmê dewletên herêmê dikê û tu behsa bertekên Kurda jî dikê. Bêtir Kurdên Bakur helbet. Û tu di vir de dibêjî ku ew Tirka roleke negatîf lîstinê ku Kurd û Îsraîlî şaş tên temsîlkirin. Yani tişta şaş çi yî bi ya te yan mesele çi yî problem çi bû di vir de te ew nivîs çima nivîsand? Belê, yanî a rastî ew tişê ku me me ber ku bi rojane min şopand, tişê li Kurdistanê çewa reaksiyona civatê li wir çewa ye her çar perçeyê Kurdistanê bi taybetî Bakur. Ji ber ku Rojava û Başûr, Rojhilat rewşê wan cuda ye, hepkî cuda ye ji ber ku ew ew rejimê ku Iraqê, Sûrî û Îran dîrek dijminê Îsraîl. Ji bo wî ne mimkun e Kurd li wê derê belkî dilê wan cuda bixwaze lê bêdeng bûn, bêdengî hebû lê Kurdê Bakur bi taybetî Huda Par rolek gelek wisa girîng tabî bi alîkariya hikûmetê di baweriya min ji ber ku dûr derket hikûmet û belediyê ku AKP bêjim nêzîkî wan dîrek li pişt bû. Evana gotin eşte em li Amedê bi taybetî Kurdistanê li Wanê li cihê Kurdistanê evana xwe pêşandan çêkirin ku Kurd li dijî Îsraîl in, Îsraîl şermezar dikin û bi Gaza re ne û yanî tiştê wisa derxistin pêş. Lê ew bi rastiyê ne hestê Kurdayê, ne helwestê Kurdayê ji ber ku em bi rojane bi Kurda li ku li. Amedê, li Mêrdînê daxivin, çapameniya cuda pêşkeş dikin. Bes ew taybetî hikûmeta AKP ji ber ku Hüdapar jî bi piştgirtiya wan ket parlamento wek beşik wan e. Konsept bêjim konseptek wan e. Ez bo min got min nego Hizbula Kurdî, min got Hizbula Tirkî li Kurdistanê. Ber ku li Kurdistanê Kurdê Hizbulayê Kurdî bariya min tune ne. Ew Hizbulaya ku heye jî li Kurdistanê konseptek dewleta Tirk ji piştî şerê qirêj em jêr dibên ji notî şûn de ava kirin bi alîkariya jî temê ku Kurdê welatparêz bikujin. Yani wisa ew ji ber ku ew îslam û ew dîskursa hana çawa yanî hereketa Kurd ku wisa işte li dijî îslamê ye civata Kurd jî civatê konservatîf e. Welhasil bi wî şiklî yanî ew dîroka wê wisa ji ber ku Hizbullah ku dor Hizbullah ji hêla eskerî dixwe helweşand û wek Hüdapar rêxistinek a ji bên NGO partîk legal jê derxistin. Yani wî şiklî Hüdapar bû ne tenê Hüdapar bû. Belê Hüdapar û ê derdora wan gelek Kurdê ê bêjin ê konservatîf tabî ê Kurdê nêzî HDP jî mixabin ê ku di navê çepitiyê de ew jî li aliyê din behsa wan jî kir zaten pêşem dixwaz behsa Hüdapar û dûr ê HDP wana jî car de HDP jî aliyê dide di bin navê işte diskursê çepitî û mafê Filistînî û mafê însaniyetê welhasil bi wî şiklî van jî derxist wisa holê got digot pro Kurdish yanî partî Kurdî ne partiya Kurda lê partî bi piştgirtiya Kurda dike. İşte li dijî İsraîl İsraîl şermezar şermezar dikin. Lê a rastî ew wexta ev tişê hana min dîtin yanî Hüda Par got wisa Kurdistanê ev li dijî İsraîl ev çalakî çalakî û ev xwepêşandan çêkirin ji aliyê HDP got mixabin ew bi MHP re bi AKP re di parlamento de eynî ew îmze kirin. Yani bi wan re hatin ser cepakî. Yani xwe kirin niha li Rojhilata Navîn du koalîsyon hene koalîsyona ku İsrail û Amerîka ku dixwazin Rojhilata Navîn biguherin û koalîsyona ku kevneparastiyê Rojhilata Navîn de hene biparêzin bi İran û Tirkiye ez bêjim bi welatê rejima rejimê ê ê Ereba bi taybetî Sûrî wan dixwazin ew statu quo bimîne û bi sedsala Kurd kuştin û bi sedsalê dijî Kurda bikujin. HDP û Hüdapar li gel vana cî girt. Ew bi helwestê xwe lê di çanda Kurdî de ber ku em çanda hem hêla lekolînê tim wek Kurd me jiyan kiriye bi borî di çanda Kurda de antîsemîtîzm tune ye. Ne pirçak civata pirçak çanda Kurd e. Kurd Müslüman in lê ne îslamîst in. Yani Müslüman erê baweriya wan heye mêja xwe taata xwe dikin lê ne îslamîst in ku li hember İsraîl helwestê de ya jî wê polîtîze bikin. Lê mixabin bi riya dewletê û ya jî çepgirê ku Tirk wisa dîskorsek pêşkeş kirin va Kurd dijî İsraîl halbikî ne wisa ye. Yani şaş gel Kurd şaş pêşkeş kirin xwastin işte va Kurd jî hem Kurdaş Kurditiyê sar bikin. Yani ser hestê xwe yê Kurdî helwestê xwe yê Kurdî nesekinin û hem jî li hember İsraîl wa işte li dijî İsraîlin piştgirtiya Filistînê dikin û mesele ne Filistîn mesele Hamas e. Hamas qetlîam kir wek Daişê. Yani wisa şaş em pêşkeş kirin ew pê kêmasî dî valatî dî min xwest ez hem civata İsraîl hişyar bi ku ew ne helwestê Kurdan e. Ya mesela ji ber ku ew ji aliyê Filistînê aktör aniha Hamas e. Loma ew berteka Hüdaparê û Îslamîst de ya piçekî ji aliyekî tê fehm kirin dîsa. Lê derdê çepkira çi bû? Yani derdê YSP û şirîkê wê ew partiyên çepkir biya te derdê wan çi yani? Wan çima ewqas piştgirî yani ewqas çepik lê dan yani li hemberî wê qetlîama Hemasê çepik dan û gotin em vê berxwedana wan silav dikin. Min derdê wan çi bû? Derdê wan antîsemît in. Yani kurtasî ez wê bêjim. Dijminatiya wan li hember İsraîl, li hember Cihûya, nebe mîsal, li hember Cihûya. Cihûya jî tixnat ne nû ye, ne ev salek, du sal, pênc salê dawî ye. Mere her dîrokê her tim yani ew helwest di reheya heştêyî wan dijî. Ji wê demê de her gav ew nêzîkatî ku wanî antîsemît heye ku himber cihû ya civata cihû qebûl nakin. Îsraîl wek siyonîst li Îsraîl dinerin. Siyonîzm jî yani tişek xeter lê dinerin. Yani siyonîzm işte van dixwaze tê herema me hemûşkî wisa bê domîne bike û ji me bistînin zanî. Şereba xwe te got siyonîst ez ji te rica dikim yan pêva têga siyonîzmê ji dikar hinekî îzah bike ji ber ku siyonîzm wek têgeheke pir şeytanî tiştekî pir xerabî yanê ew çavkaniya hemû xerabiya tê pênasekirin tu dikarî hinekî behsa wê jî bike ji kerema xwe. Belê siyonîzm siyonîzma siyonîzm aslında wata wê vegera axa xwe welatê xwe ye. Ji ber ku cihû berî niha 2700 salî ji Asûriya, dor Babîlonya, dor Roma yanî Ewropa wan ji welatê wan ji axa wanî pîroz derxistin li Îsraîl, Kanan, welatê Kanan jê re dibêjin. Wan ji axa wan derxistin li tevî cîhanê bela kirin, şerpeze kirin, ew kirin. Piştî li net ew bi ji welatê qutbûna wan têrê nekirî li çûn ku derê cîhanê jî li hember wan pogrom yanî ferhû jêr dibên tedel wan dikirin wan dikirin geto wan ji wan xwe davêtin. Erê zulm li wan dikirin welhasil piştî ku di 1898 de Theodor Herzl wek siyonîstê cihû rojnamevanek gelek yanî rewşenbîrek û rojnamevanek çû li Parîsê ev hîs kir ku antîsemîtîzm dijî cihûtiya li cîk wek li Fransa ku li wê de wek lîberal bû li wê derê dahî xwepêşandan da wîna biryar da ku bes ji ber pirsgirêka cihû ya ji bo bê çareserkirin pêwîst em vegerin wela dewletkê ji xwe re ava bikin. Siyonîzm formule kir. Erê formule kir bawe min awayekî. Belê. Bi wî şiklî em got em vegerin tabî di nav wan de gelek bendî jî hebûn welhasil vana biryar da ku em vegerin welatê xwe yani ew siyonîzm wek xe wek îdeolojî go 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 wan bikîne hevdû û ji bo welatê xwe dest xin vegerin yani vegerin welatê xwe ji bo go yekîtî nav wan de çêbibe û siyon jî siyon çiyak li Orşelîm e. Yani axa wan em ê vegerin wî çiyayê, em ê vegerin welatê xwe. Yani niha we got Kurd doza xwe yî, mafê xwe yî welatê xwe bikin, vegerin axa xwe niha li dervî welat bi hezara penaber û koçber ew hene. Dikarim bibêjin yani Siyonîzm neteperweriya cihûya ye ew qas. Neteperweriya cihûya vegera cihûyayê welatê xwe ye. Çawa neteperweriya her miletî hebe, her neteweyê neteperwer hebe, a cihûya jî Siyonîzm e. Eleqa wê bi dîn tune, eleqa wê bi şeytanbûnê jî tune. Konseptek îdeolojîk gelek sekuler e bes welatparêziya wan netew parastiya parastina wan li hember êrîşî li ser wan got çêbû pêwîstî di wir dîtin. Pir spas dikim. Îja Nêzîkî deh roj şûn de dîsa nivîsek te di rojnameya The Times of Israelê derket. Tu vê carê behsa diasporaya Kurd dike. Diasporaya Kurd çawa piştgiriya cihûyan kiriye û çawa bertek dane. Tu behsa wê dikê tu dikarî vê jî hinekî vekî yanî di diasporayê Kurda çima piştgiriya cihûya bike ya jî çima bikin yanî tu dikarî hinekî vêya jî îzah bike ji kerema xwe. Belê ji ber ku serpêhatinê Kurda û cihûya yek in. Yanî DAIŞ tişê ku kir li Kurda li Yezîdiya Kurdê Yezîdî û tişê ku Hamas kir yek ferqa wan tune. Yek ev berî mesele ev tişê ji niha ji ber ku ji ber ku Îsraîl û û çapemeniya Îsraîl û siyasetmedara Îsraîl her tim digotin Hamas DAIŞ e. Çawa Hamas DAIŞ e, Kurd û Cihû jî yek in. Ji ber ku yê bûne qurban êrîşa tî ser wan Kurd û Cihû ne. Û wekî di dîroka vê heye. Yanî Kurd di destpêk ji ber ku bi hezara Kurdê Cihû li gel Kurdistanê jiyan dikirin. Kurdistan cîkî got cîk wisa bû ku antîsemîtîzm li hember Kurdê Cihû tune bû. Ji bo wê Kurdê Cihû bi Kurdistanê bi ecayîb girêdayîne. Çanda Kurdî biparêzin. Wexta ku Kurda te'del wan bikirina ew çand tişê ku bav û kalê wan jiyan dikirin bi xwe nedirin Orşelîm, bi xwe nedin Îsraîl. Ji ber gelka jê bi hevpeyvîn kir mesela digot em gelek serbilind in ku em Kurd in, koka me Kurd e, em ti carî ji Kurdtiya xwe paş gavê nabêjin. Ji wexta min digot ji bo çi? Digot ji ber ku dayik û bavê me, kalkê me behs dikir çiqe Kurd ji bo me baş bûn, cîranê me yî baş bûn û me diparastin. Erê gelek mirovê car de îslamîst hebû te'del wan dikirin. Eşîr meşîr ê go niha û eşîrê hana li Kurda jî tehdê dikin mîsa hema ne ser navê Kurda. Û gelek cihûyê go ne Kurd bûn vana jî digo Kurdistan ji me gelek girîng e ji ber go nêviyê me beşik me li wê derê bû car di gelek pêxemberê wan mesela Nahûm li wir e li Elqoş e li Zaxo li Nisêbînê car di ew quba wan heye li Amedê ji Çermûkê sînagogê wan hene li Qamişlo hene yanî Kurdistan jî ji wan re wek welatik e. Û gelek Kurdê cihû belkî ne cihû bûn Kurd bûn bê ya wexta mere her berî 2400 500 salî wexta got Qureyş ew azad kirin mîsanen gelek Kurd bûn cihû. Yanî ew girêdanek heye, girêdanek ji dîrokî heye. Berî 2003 de zanîngeha Îbranî cê got ez lê kar dikim. Wana lekolînê kirin DNA a got nêzî cihûyay a Kurdayê carde. Heta dir ser İbrahim, Abraham ew jêr dibêjin. Yani ev gelek wekî dijî dijminê Kurda, İran, Tirk, Ereb çawa antîsemîtin, çawa dijminê cihûyan e, Kurdofobin, dijminê Kurdan jî. Yani dijminê wan jî car de bi yek. Ez der bêjim acenda Kurda û cihûya jî nêzîkî hev e, modern, progresîv, sekuler, hem hev re jiyan bikin, bêyî goş şer bikin ser axa xwe welatê xwe, lê mixabin cîranê wan Ereb, Îran û car proxy wan yan ê wan ku ev dew mesela DAIŞ ya jî Hizbullah ya jî Hamas vê rehetiyê nadin Kurda, nadin cihûya. Yanî tişta dixwazim bêjim êşa van serpêhatiyên wan û xwestekê wan gelek nêzîkî hev e. Lê mixabin li Kurdistanê Kurd ne azad in. Kurd li hember wan zext hene, Tirkî zext hember wan hene, li Sûrî, li Îranê got hepkî Kurd pêşketinek çêdibiya hepkî tişkî bi dest xînin, di cî de Ereb û Tirk û Fars tên gel hevdû ha Kurd xizmeta cihûya dikin, projeyê siyonîzma li vê de pêk din gerek em wan bifetisînin. Yani çi ev dewlet nava naxoqî jî hebe lê Kurda bi siyonîzmê bi cihûtiyê girê din û wî şiklî Kurda difetisînin û meşrû dikin di nav civata xwe de dibê ev ne Misliman in. Yani ji bo him ev dewlet him lîskat lîzin him jî di navbêna Kurd û cihûya ji alîkî dijî mesela Tirkî jî car de him Kurd û cihûya de dijminatî pêş dixîne ji aliyê dire Tirkî bi xwe dire bi serokê Îsraîlê rûdinê û bazirganiya xwe ewa xwe dike. Yani hem berjewendî ne. Zanî ev rejim îslamîst ne Müslüman tabi. Yani tişta dixwazim bêjim lê yani wek min got Kurd ne azad in ne bi îrada xwe nikarin ji ber zext ser wan hene nikarin xwestekê xwe bînin ser ziman lê li diaspora li dervî welat Kurd azad in. Kurd ne di bin bandora Îran û Iraq û Tirkî de ne û Kurd ev hestê diaspora aslında hestê ne ê diaspora Kurdê diaspora tenê ye. Kurdê li Kurdistanê jî temsîl dike. Ji alîkî dibêje baş e û nikan biaxivin lê wa em wek nûnerê we ev hesê me Kurda hemayê cihû ne dijminê me ne. Êşa me û serpêhatiyê me yek e, dîroka me yê hevpeş heye. Tiştê em dixwazin ji bo dema pêş bi hev re di aştî li Rojhilata Navîn jiyan bikin. Ev kon projeya ne me çîniyek çîne hevdû ser wê esasî em dostaniyê dixwazin û hevkariya we dikin. Ez bawer dikim ew Kurdê ku ji Kurdistanê çûne belkî li gor cihûyên ku ji welatên Ewropî û welatên din çûne belkî herî kêm ew hafizeyeke wan negatîf heye belkî Kurdên cihûyên Kurdistanê ne wisa. Ya wek te got li wir ew antîsemîtîzm rehber nedaye û bi hestên antîsemîtîk li dijî wan ranebûne. Ev yek û a din yani ji diwarê din jî de yani tu dîrokê de navbera cihû ya Kurdan de ew bûyereke negatîf tune yani dîrokeke wisa tune ye. Û piştî dewlet ava bûyî jî yani ji alî İsraîlê xirabiyek negihiştî Kurda. Yani em li gor welatên dinê miqayese bikin tu xerabiyeke İsraîl û rast rast negihiştiye Kurda. Ji wî alî vî jî yani ew bagajeke negatîf tune ye derbarê têkiliyên İsraîl, Cihû û Kurdan de. Wekî din jî ha te got yani Kurd li diasporê azadtir in û xwe dikarin rehettir îfade bikin. Yani wek çalakî ew tiştek çêbû piştî ku şer dest pê kir an piştî wê qetlîama Hamasê tu tiştek çêbû li Ewropayê? Belê li gelek bajarê Ewropa xwe pêşandan çêbûn. Li Berlîn, li Londra, li Parîs, li Toronto, li Amerîka, li ber Qesra Spî Kurd tev li xwepêşandanê hevkarî ji bo Îsraîl bûn û xwe nîşan dan bi alê xwe, bi rengê xwe, bi simbolê xwe got em li gel we ne. Mesele ne mesela em li gel we nayê watayê em li gel dijî Filîstîniyan e lê em li dijî terora Hamasê ne. Em dijî wê qetlîamê ne û ji bo wê Kurd him li wir him di çapa dîjîtal de, di medya de, di gelek torê medya ê sosyal de Kurd bi yeşkere hestê xwe tînin ser ziman. Yanî em li piştgirtiya civata cihû dikin, civatek bi rastî jî cihû bi xwe jî vî tiştî dibêjin gelka ji Mergogoweysî li vê cîhanê kes dostê me tune ji me pê ve. Min got na Kurd jî dostê we ne. Kes dostê Kurda jî tune. Ey me em Kurd dostê me em bên çiya ne, çiyayê me ji ber ku hene, wan çiyayê wan tune. Teknolojiya wan heye, mejiyê wan heye, perwerdeyê wan heye, dîplomasiya wan heye, gelek gelek girîng e. Zanî ji bo wê lê ez bêm çiyayê em ê me jî kes dostê me tune Kurd dibên kes dostê me tune bes çiyayê me dostê me ne pişta xwe din çiyayê xwe lê Kurd dostê we ne xwe tenê nebînin. Ew jî dibêjin em jî vî tiştî dibînin û yanî em Kurdan nêzîkî xwe dibînin û a rastî wexta ev du sal nîv tecrûbê ku li Orşelîm min jiyan kir wexta ku min digot ez Kurd im ez ji Kurdistanê me min hemêz dikirin. A digot Kurdistan digot em ji Kurdistan hez dikin. Heta rokê çûm dikankê got ez cilna bikirim gelek biha bû ji bo gel yanî mirov ne ji bo min wisa gelek mirov dihatin dixwastin bikirin gelek bi bihabûn dikirîn. Di sê cil wisa li xwe kirin xwediyê dikanê got tu çima wisa cila li xwe kî tu ji ku yî qey tu got ne got tu ji ku yî min got ez ji Kurdistanê me. Wexta got ez Kurdistanê min çavê wî vebû. Got welhasil me hebkî sohbet kir em hebkî axivîn dû re got heqê heqê vî cilî wil qeseyê lê ji bo tu Kurd î ez ji te re nêvî dikim. Ji kesê wisa nakim ji ber got cihû fiyetê wan çi bi dirust nêzîk dibin ew çi bi ew e. Lê ji bo ku ez Kurd bûm ew dadxistin ya jî di basê de wexta min got ez Kurd im min hemêz dikirin. Yanî simpatîk ne tenê ji bo dewlet belkî siyaseta dewletê bê guhertin ji bo berjewendiyê real polîtîk têkev meseleyê gelek tiştê guhertin. Mesela ne tenê nabêna dewlet got te'del Kurdan nekirî rast e ticar te'del Kurdan nekiriye Kurd neêşandine û heta îmkanê wan got çêbin jî piştgirtiya Kurda kirine li dervî welat li hundirî welat lê mesele milet jî miletê cihû jî ew nêzîkatî wan çawa Kurd wan hîs dikin ew jî Kurda hîs dikin. Yanî nabêna wan de ew mesela ser hestê êşê ya jî li ser hestê ku di Rojhilata Navîn de gelek tiştê wan çîn hevdû hene. Yani çi dixwazim bêjim dostanî dostanîk tabiî heye. Xwediyê wê axê ne, bi hezar sala li wir jiyan kirine, dijminatiya hevdû nekirine. Wek min got car Kurdê cihû mesela li gelek ji ber ku cihû Îsraîlî ji tevî cîhanê hatine. Bi Îngilîzî jê re dibên the ingathering of exile yanî Kombûna eksîlê ji tevî cîhanê, reş, spî, ji ku derê tu bixwazî cihû hatine piştî 2000 sala bela. Koma surgunan. Koma surgunan. Erê koma surguna vegeriyane car de. Tu zanî? Vegeriyane welatê xwe, axa xwe ji bo wê her çandek, zimanek hemû tişt ji xwe ranîne. Lê ji ber ku li wê derê İsraîla dema serokê serkeşê İsraîlî serokê wan destpêkê ew konseptek wisa pêş xistin ku hemû kes bi İsraîlî nasnamak İsraîlî ava bikin. Hemû kes bo İsraîlî Kurd nebûn İsraîlî. Hîna Kurd di dikanê xwe di restorandanê xwe de xwarinê Kurdî bav û kalê wan dayikê wan çê dikin navê Kurdî li xwe dikin di sûka Mexneyû de ew pazarek nav û deng e yanî gelek mezin e 70% destê Kurda de yê fêkî difiroşin firaxat hem tişî di dûr de bê teq muzîka Kurdî kurmancî Ez dixwazim niha sozê ji te bigirim bernameyek taybet tenê ser Kurdan çêbikin. Kurdên cihû yên li Îsraîlê bernameyek taybet çêbikin. Loma ez bêjim a niha em derbasî mijareke din bibin. Min xwest ez ew bêjim tiştê dixwazim go tiştê em zanibin yanî wexta go cihû me anî ser ziman a rastî cihû wexta go li Kurdistanê bûn ew dostanî gelek kûr û dûr û nêzîkatî hebû ji bo wê ji bo ew dostanî qîmetê wê maye. û ji bo wê ew dostanî dibi sebeb ku gelek Kurd bi Kurd nasnama Kurd yanî Kurdê cihû bi nasnama Kurdî serbilind in. Yanî ew jî nîşan di ku dost in. Yanî ew dostanî her em hêvî bikin ki ew ew dostanî berdewamî be. Aha, di vê navê de me behsa Kurdên li Îsraîlê kir. Anha va rona bi taybetî bêtir ji alî îslamîstan tiştek ket rojevê, behsa Kurdên li Filistînê jî tê kirin. Tu hayeta ji wan jî heyî, tu derheqê wan de dikar çi ji me re bêjî? Belê, gelek rast hayê min ji wan heye, ez gelka re axivîm jî, ji ber ku wexta min got Kurdistanê min wana digot a em jî digot bav û kalê me jî Kurd e, em ji dem hîna em ji eşîra Selhedîn mane, esîra Eyûbî ya. Lê Tiştê cuda na mesela wexta got Kurdê Cihû, Kurdê Filistînî bînî gel hevdû ber ku bêna jî ez bêjim yanî Filistîn axa heme miletê cuda bû. Cihû, Kurd, Ereb, Xrîstiyan, Mesîhî yanî heme kes li wê derê yanî Filistîn wek wek. Coğrafîk herêm navê coğrafîk ne ey qewmkî ye. Ez dixwazim ev jî bê merezan. Lê îja wexta min wan naxim got baş hûn çima Kurditiya xwe xwedî dernakevin mesela alê Kurdî simbolê Kurdiya xwestekê we mesela Kurd te'del wan dibe li Iraqê li Sûrî kîmyasal Sedam himber Kurda bi kar anî mîsalen evana got na got erê gorê ev bav û kalê me Yanî koka me dibê em Kurd in, ji Kurditiyê tê, lê em Filistînî ne, pêşî ew û di du jî em Misliman in. Dibê hûn ku gelka yanî çend hebê cuda jî bi rastî ji min gotin. Heta hinek jê mesela paşnavê wan El Kurdî ye. Cew digo em digo erê El Kurdî lê em ne Kurd in. Yanî helbikî ji Kurditiyê tê lê înkar dikirin. Lê wexta got bi wan re me pirs kir çima hûn nirxê xwe yê Kurdî xwedî dernakevin. Digotin wek min got nasnama me em Filistînî ne a girîng ew e dûre Misliman in û çima Kurd li hember dewletê Misliman radibin serî serî radikin. Got li hember Iraqê li hember Erdogan çima Kurd serî radikin. Min got çawa Kurd serî radikin. Min got Kurd jî Sunnî ne Misliman in. Wexta got Mislimantiyê bi gerek mafê Kurda ziman biwandin, axê biwandin, çand biwandin. Lê hûn Seddam kîmyasal hember Kurda bi kar anî. Dewleta Tirk Erdogan her tim Kurda bombardiman dike. Axa wan ji wan stînin nirxê wan mesela li Efrînê serê kaniyê talan kirin, nirxê Kurdî, çanda Kurdî talan kirin. Wexta ku em Kurd Misliman bin, ev û rejîmê ku hûn dibêjin jî Misliman bin, wê çaxê gerek li ser esasê Mislimantiya, biratiya Mislimantiyê gerek mafê Kurda biwandin. Lê Kurda tine dikin, dikujin, qetil dikin. Çawa wê Kurd bi wan wê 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 xwe bi wan yanî naskirin, yanî wê xwe biçînin wan, xwe bi wan re bikin yek. Wexta îja wisa disekinîn ev, lê digot na digot em Filistînî ne. Filistînî ne û Misliman lê nayê wata ku yek bav û kalê wî Kurd be nayê wê watayê Kurdikiyê diparêze. Asîmle bûne, ez ji te re bêjim mesela dîn dîn rolê girîng lîstiye, dînê siyasî ez bêjim ne Mislimantî. Yanî gerek ev jî şaş neyê fêmkirin. Mesela Mislimantî ew tiştek şexsî bawerîke girîng e. Em jî Misliman in yani. Belê belê hikmeta me jê re hebe. Lê ev Mesela di wexta me behsa îslamî dikin dibe konseptek siyasî ku ji misilmantiyê derdikeve, dibe dikeve xizmeta dagirkeriyê li hember qewmê ku li heremê jiyan dikin, a rastî çanda wan, nirxê wan tune dike. Ev jî wisa bi wî şiklî ew yanî tanzîm kirine ji bo wê di mejiyê wan de em Filistînî ne, em misilman in. Û Kurda jî erê dibê wek me got car di çiqe kokan ji Kurditiyê jî tê lê nayê wê wetayê ku Kurditiyê jî ya jî Kurd in. Mesela gerek nirxê Kurditiyê jî hebin. Yani Qasim fam kir ew li paşnavê El Kurdî pê ve tiştekî Kurdî nemayî yanî. Na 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 na. Lê ew jî hinek jê bîrana hin bê Silhedîn em mayî ber got Silhedîn dibê Orşelîm xilas kiriye azad kiriye. Ji wê lê tiştek wisa wekî di tê nemayî. Mesela Kurdê cihû wek min got bi nirxê Kurdî, bi cilê cil û bergê Kurdî, bi xwarina Kurdî, bi muzîkê Kurdî, bi rengê Kurdî her tim xwe pê bi serbilindî xwe pêş derkevin pêşinda heta gol Kurdistanê tade jî dibe şermezar dikin wan dewletê got zulmê. Ala Kurdistanê radikin. Belê belê erê erê. Lê li ew ê tune lê Kurdê got bên Filistînî wek min got bes nav heye wekî di Nasnama wan yekemîn Filistînî, duyemîn Mislimantî, Kurdîtî qet tune ye. Wêsî du sal û nîv tu Îsraîlê dijî, ev jî ne wexteke hindik e û tu wek lêkolîner jî û tu têkiliya te bi taybetî jî ya bi civakê re jî Qasim Fanke bi civakê re jî xurt û têkiliyê te. Niha fikrek te fikrek te giştî hey derbarê xelkê Îsraîlê de. Yani tu dibêjî ev şer bandoreke çawa bihê li ser Îsraîlê? Ji niha şûn de wê çi biguhere biya te? Wê rewş çawa be li Îsraîlê? Belê, li Îsraîlê a rastî gelek çiqese Îsraîl wek me got civata Îsraîl gelek alî, gelek bendiyê, gelek yanî cudabûnek di nav mesela nasnama wan de, çanda wan de, danûstendê wan de heye. Yanî ne homogen e. Mere homogen e. Yanî ew rastî gerek mere zanibe. Cihû hebûn digo em bi ereba nikan jiyan bikin. Lê gelek cihû hebû digo na gerek heya ku ji bo em karibin di aştiyê aştiya me hebe, em aştiya xwe di aştiyê jiyan bikin, gerek em mafê maf bidin wan jî. Zanî yanî yana ku em mafê wan tune be, em nikan bi wan re jiyan bikin, tişta rehetiya me jî tune. Şîna ku enerjiya xwe em bidin wan, em ji bo teknolojî, ji bo pêşketinê em bikar bînin. Yanî ji bo wê naxwastin Abraham peymana Îbrahîm çêkirin xwe, yanî rehetiyê bîn wê de, aştiyê bîn wê de, bazirganî çêbibe. Lê piştî ku ev qetlîam şerê ev qetlîam kujiya Hamasê çêbû şûn de guherdinek gelek radîkal çêbû. Ew cihû cihûyê got ku em dixwazin bi aştiyê bi Ereba re cîranên xwe re Filîstîniyan jiyan bikin ew. Yanî pir pir kêm bû heta tune bû. Ji ber ku gelka ji mir got got îde me ew jî ev nîşan da ku em van nikan jiyan bikin rehetiya me ti car tune her tim em bê bi vê gafê jiyan bikin. Zanî hepkî ew jî dîroka wan jî belkî dizanî û tu jî baş dizanî te pirtûkên wan tercûme kirî ew kiriye. Wexta dema ku siyonîzmê de ya jî wexta kongra xwe yekemîn çêdikirin hinka digot na me hewceyî dewletê nake ji ber ku wan em zaten întegre bûne welatê em lê jiyan dikin em pêwîstiya me bi dewletê tune ev dewletê ku em lê jiyan dikin wek dewletê me ne jî. Lê hinka jî digot na digot pirsgirêka me got ji bo vê çareserkirin pêwîst dewlet çêbibe. Em xwe bi xwe îdare bikin, em xwe bi xwe. Xwe xwe îdare bikin, hem ser axa xwe wisa. Yanî ew cihûyê ku digotin em întegre bûne piştî Holocaust çêbû nîşan da ku bi rastî xebera wan pêwîst dewleta pêwîst bû ku dewleta xwe em çêkin xwe xwe îdare bikin xwe biparêzin. Ya çi qas em asîmle jî bin taliya çi qasî bi rastî jî di cîhanê de en cihûyê ku asîmle întegre asîmle jî bûn ê li Almanya bûn. Lê car de bûn qurbana Holocaust. Niha cihûyê Herî zêde ew li dijî Siyonîzmê bûn. Cihûyên Almanya Aynen. Liberal bûn bergo lê Heyranên Almanyayê bi heryana Almanya bûn bo şer dikirin bo Almanya xebat dikirin ew fîlozof ew dewlemend. Theodor Herzl xwe jî wisa bi zemanekî. Belê. Niha ev tiştê hana dubare dike. Cihûyê got ku em bi ereba nikan jî em bikin dijminê me ne, cîranê me dijminê me naxwazin ji ber ku niha dibê sloganek wan heye a ereba Filîstînî niha hemû derê dibêjin dibê from river to sea ji çem heya behrê yanî gerek em temamî wan tine bikin. Ji ew cihûyê ku wisa xuya ye ev ev serpêhatiya ku ya jî ev qetlîama ku Hamas kir ev tişt nîşan da. Cihûyê got ku em nikan baweriya xwe bi cîranê xwe din, bi ereba din, bi Filîstîniya din heqlî derxistin. Bine çi qese ku em wan di nav xwe xin jî nefret û kîna ku bi wan re heye wan kor dike. Em nikan bi wan re jiyan bikin. Ew cihûyê ku mesela gelek hevalê cihûyê ê ku ji Amerîka bû vana ji ber ku mesela ku Rojava konseptek wisa Kurd dimeşînin ê ku baweriyê wan cuda be, dînê wan cuda be, qewmê wan cuda be, hemû çiqas dixwazin wisa bi hev re karibin jiyan bikin. Wisa konseptek wisa em dixwazin Îsayê jî ev hebe. Ereb jî bala li gel me bi cîranê me ne, em pismamê hevdû ne, çanda me nêzîk e. Wekî din li Îsraîlê zimanê erebî fermî ye. Yanî li hemû derê kolana tu dibînî, trêna tu dibînî, cihê fermî dibînî. Heta li El Aqsa li camî Quran qursê wan hene, fînansmana wan Îsraîl dike. Yanî gelek gundê wan, ava wan, ceylana wan hemû Îsraîl di wan de em karin hev jiyan bikin. Lê piştî ku Hamas ev tişt kir, 1400 însan qetil kirin, zarok ji heft mehî heya 70 salî ew cihûyê got ku em van karibin jiyan bikin ha ew jî wê bê na. Demekî ev cihûyê ku radîqal im taybetî cihûyê ku radîqal jî ê Mizraxî yanî ê ku ji Kurdistanê hatine, ji Iraqê hatine, ji Yemen hatine ji ber ku ev wek penaber hatin. Ji ber ku Kurdê ku ji cihûyê ku ji Iraqê ya ji Îranê ya ji Sûrî hatin malê wan can hem tiştê xwe li wê de hiştin ji wan stendin ew gelek girtin gelek ji wan kuştin wek penaber hatin Îsraîl. Ev bi rastiya Ereba me ti car me qebûl nake me nahewîne. Û ev slogana ku Filistînî jî dibêjin ji çem heya from the river to the sea vî tiştî nîşan de û tiştê ku Hamas kir ev serpêhatiye yanî ev qetlîama ku kir ev jî cihûyê ku naxwazin bi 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 Ereba re bi cîranên xwe jiyan bikin heqlî derxistin. Tabî niha ji bo wê niha 65% cihû dibên gerek em Hamas tune bikin. Gerek Gaza kes li wir nemîne. Yanî îde bêtir ew jî dibe ya şer beş yanî bi çawa yanî bersiva ku em bidin wan bi şer em ê wan ne bi aştiyê ne ku em car di wan hemêz bikin. Yanî ji bo wê bandorek gelek xerab çêbû tabî ne li wê der tevî Rojhilata Navîn û wê hîna yanî wê gelek tiştê dijî hîna derkevin pêşe di wê bariyê de be. Belê. We dawî tu dixwaze çi bêjî yani anaha bi giştî em Kurd li hemberî vî şerî çawa helwest nîşan didin yani em çi bikin biya te? Taybetî ciwanan re tu çi pêşniyaz dikî? Belê berê hem tiştî ev çend rojê pêşî belkî hinek serokê civata Kurdê Cihû li Îsraîl bibe mêvanê Kurdê diaspora Kurdê Almanya û car di rojê mêvanê Îsraîlî li wê derê li ser platformê Kurda biaxivin. Gelek girîng e ku tev Kurd ê ku we şopînin me guhdar dikin ku bên bînin bîra xwe tev li vê derê bin û pirsê xwe bikin û wan guhdar bikin bê çi dibêjin yek ev. Lê tu ji min re bêjî merev çi bike? Zanî Rojhilata Navîn, Îsraîl ne tenê li Îsraîl, tevî Rojhilata Navîn di guhertinkê de ye. Yani ev statu quoya ku heye rejimê ku bi sedsalan heremê dagir dikin, Ji xwînê, ji kuştinê pêv çi dan Kurda, çi dan miletê heremê? Îran niha dixwaze li hemû derê milîsê xwe çêkiriye, dagir dikin li hemû derê. Taybetî jî cêgo Kurd lê ne, Kurda dikin hedef. Tirk car di wisa hebûna Kurda ji Tirka re wek gafeke, tehdîd dike. Ji bo wê Kurdê Rojava, yanî erê dibê em jî dewleta, dibê em Kurda temsîl dikin lê Kurdê ku Kurditiya wan pûç bibe. Lê Kurdê ku ser nirxê xwe be, ew mafê wî jiyanê tune, ne li Tirkiyê û ne li Rojhilata Navîn. Lê li Îsraîl wek me got guhertinek, guhertina ku Rojhilata Navîn çêbe vana dest pê kir bi Peymana Îbrahîm, Abraham Accord, xwastin aştiyê bîn herêmê, bazirganî, dan û sendin, civa di nav hev dû kevin. Zaten hedefa Hamas yekemîn jî ew bû, bi riya Îranê jî ev anî ser ziman. Ew Îsraîl dixwaz bi Siûdî re jî biaxive ku wan têxin nav wê peyamê, lê Hamas ew êrîş kir ku tekiliyê Ereba û Îsraîlê xera bike. Îran jî ev dixwast, ji ber ku Îran naxwaze tifaq di nav Cihûya û di nav Îsraîl û di Ereba çêbe. Ji ber ku Îran wexta tiştek wisa çêbe, Îran xwe wek gav li hember xwe dibîne, naxwaze ku ew yekîtî çêbe. Hamas xizmeta wê dike, xizmeta Filistîniya nake. Ji bo wê yanî ew guhertinek di herêmê çêdibe. Car dijî mesela belkî we bihîst berî niha bi çend roja xwastin xetik bazirganiyê di ser ji Hîndistanê, di ser Siûdî de, di ser Îsraîl de bibîn heya Ewropa. Ticaret çêbe, jiyan bê e. Ji bo me Kurda jî Ez di wê baweriyê de me, tiştê yanî du xet niha derdikevin holê, xeta Îranê û Tirkî ku herêmê dagir dikin, ji xwînê pêv, xwînrijandinê pêv tiştik nedane û xeta Îsraîl ku bazirganiyê dixwaze bîne, bi Abraham Accord dewletê Ereba aştiyê çêke, danûstandin çê bi teknolojî mesela Îsraîl ne li Rojhilata Navîn li tevî cîhanê cê high tech, teknolojiya pêşketî navenda wê ye, tu zanî. Ê gel tekiliyê mesela gelek ji Amerîka, ji Ewropa tên wê derê konferansa li ser mesela zanistî, li ser pêşketinê civîna çêdikin, konferansa çêdikin. Vîzyona ku Îsraîl jî û Amerîka û Ewropa jî bide ev e. Ez nabêjim yanî erê mesela ser çandê ez dibêjim wexta bi îtîfaq berjewendiyê dewleta ew tiştik de yanî îro berjewendiyê dewleta îro hey sibe tê guhertin ew ser wêna mereka cuda biaxibe. Lê wek Proje wek konsept yanî ev hêviyê hêvîkê tîn heremê yanî ew tiştê ku henha tirk û ereba û ca di rûs tabî niha ew jî li pêş mesela piştgirêka wan Ukrayna heye ew jî dixwazin tevlihevî li Rojhilata Navîn xerabtir bibe hemû kes bi dijminê hevdû ji ber ku berjewendiyê wan de ye yanî ev xeta hana heye xeta Îran û Tirkî pêşengiya wê dikin û êgo milîsê xizmeta wan dikin Hemas û Hizbullah li pişt Îranê ne car di DAIŞ û El Nusra û ew cîhadîsê li Rojava û li Idlibê piştgirtiya Tirkî ya xizmeta Tirkî dikin ya jî yanî Tirk bi wana re dimeşe ew dixwazin vîzyonek radîkal ku bînin wê derê a hem ser esasê dînî û ser esasê nijadperestî di wê derê de cê Kurda tune ye. Gerek Kurd vî tiştî baş zanibin. Kurd cê Kurda çawa heye ku asîmîlasyona wan mecbûrî wê asîmîlasyonê dikin ya wê bin îslamîst radîkal ya jî wê Kurdîya xwe dev jê berdin ku wî şiklî qebûl bikin wek Huda Par cî ji wan re heye wekî di cî ji Kurdar tune. Ji aliyê di jî wek me got Îsraîl ev proja aştiyê ku dewletê Ereba re xwestin Siûdî û car dibêna wisa berfireh bikin û di wir de bazirganî zanistî çêbe jiyan bê jiyanek cuda bê zanî got dijminatî li wê derê hember hevdû nemîne bi şiklekî em heme bi hevdû karibin jiyan bikin bêyî ku Kurd bibin penaber ji welatê xwe derkevin. Xeta duyemîn jî ew e, xeta alternatîf jî ev e. Di wê baweriyê de min xeta ku ez wek lekolînvanek ku eslê min Kurd e, ez dibêm ji bo Kurda ew xeta ku Îsraîl dimeşîne aştî wek Abraham Accord xeta yanî peymana Îbrahîm ku hemû civata têxin nav li wê de ser ne li ser esasê dijminatî û ser nefret û kînê li ser esasê ça mere hevdû pêşxîne bêtir serkeftî be di hêla perwerdeyê de wekî de te'de te'da ku mere yek biçûk yek jê dimestir be ya yek ji bo çand û zimanê xwe neyê qirkirin dewleta Tirk vî tiştî li Kurda dike ya civata Kurd jî vî tiştî li Kurda dike mîsalen. Zanî ji bo Kurda ez dibêjim ew gelek girîng e ev yanî ku Kurd jî ew îtifaqa hana lê mixa îtifaqa hana piştgirtiya wê bikin wek milet lê mixabin rêxistinê Kurd wek HDP mere bi nav jî bike. Bên niha çend roja di parlamentoya Tirk de Îsraîl şermezar kir got qetlîama ku Îsraîl hember Filistîniya dike mesela nexweşxaneyê nexweşxane jî derket û nîşan di got provokasyona Îranê ye ne pênc însan însan 70 însan jiyana xwe cesan mixabin lê wekî de ew fûze navêtin wan ji ber ku ew. îşaret tune ne. Zanî ew provokasyonek mezin bû ji ber ku berî ku Biden bi rokê bê ew tişt çêkirin ku û bi ser jî ket ji ber ku Biden dixwast bi serokê Urdunê, Misirê, Rûnê û mesela ji bo hêla dîplomasî meseleyê çareser bikin lê bi piştî ku ew êrîşa ser nexweşxaneyê çi hem tişt îptal bû zanî. Yani şe dixwazim bêjim lê ew HDP çû û HDP û rêxistinê di xeta HDP'ê de peyman îmze kirin bi MHP'ê re û bi İyi Partî û bi AKP'ê re ji alîkî de li ser navê Kurda ev nîşan dan em bi îtifaqa paşketî Îran û û Tirkî go xwînê dirjîne. Yani bi şeklekî hinek ev nabê Mihemed rêxistin hinek HDP Huda paş xwe nav de ji xwe beşik wan e. HDP wisa cî girt lê ez wê bariyê de min jî û ez hêvîdarim ku ez yani wê bariyê de min got ew ê got ser navê Kurda HDP jî îmze kin ez ne bawerim got ew Kurd bin gelek jê çepê Tirkan wek me got antîsemît in hêz û quweta Kurda ji bo berjewendiyê xwe û îdeolojiya xwe yî dogmatîk bi kar tînin ew jî guneh e yani miletê Kurd miletek belengaz e êşê dikişîne Kurd ê dibêna naxwazin êşê bişîn ev hêvîdar im elîtê Kurd akademîsyenê Kurd rewşenbîrê Kurd vê rastiyê bîn û Kurda hişyar bike got Kurd azad xeta xwe riya xwe deynin bêyî got bibin beşek ev hêzê got dagirkeriyê dixwazin bidomînin. Dagirkeriya ser Kurda, Kurdistanê, ser çanda Kurdî, ser resursê Kurd, ser hebûna Kurda. Dixwazim bê bêjim a dawî. Yani te got belkî ê HDP hemû ne Kurd bin, Tirk bin. Ya rast ew bandora çepê Tirka li ser me Kurda pir zêde ye. Ya di her qadê de bandora wan pir zêde ye. Lê êdî bandora wan ew qas cî girtî ku gelek nebêjim gelek jî ama têra xwe hinek Kurdê me ku wisa naskirî û nav siyasetê de hene ku êdî bûyê bi mejiyê Tirka difikirin. Em aqas asîmle jî bûne ku em êdî bi mejiyê wan difikirin. Em çiqas wek biyolojîk Kurd bin jî ew hişê me ji hişê Kurdbûnê derketî mixabin. Yani hişekî aîdî me mixabin hema bêjî tune ye. Lê ez bawer dikim ew Feraseta civaka Kurd ji a siyasetê pêşdetir ez wisa dibînim. Nizam tu jî wisa dibînî yanî Kurd bi xwe civak piranî ez bêjim ji siyasetê pêşdetir e û ji siyasetê bi aqlekî bêtir xwedî aqlekî xweser e dikarin wisa bêjin. Belê ez jî tevî te didim rast e yanî Kurd ji elîtê siyasî em bêjin. Ê ku hêz destê wan de ne pêşketîtir in lê pêwîst e ew hêza hana ne tenê astê pêşketîbûnê dimîne. Ku wexta rêxistin û saziyê Kurda li ser wan biryarê şaş bit mesela niha û peyamek bi MHP û bi AKP û bi İyi Partî ya jî bi Îranê re vana îmze kir peyama wan yanî em alyansa wan in gerek Kurd Derkevin bê na û ser navê me vî tiştî nekin gerek Kurd bêna rexne bikin û şermezar bikin. Ne. Yani gerek ew he pêşketîbûn bibe têkeve aksiyonê bibe bibe têkeve eylem. Yani civak çiqa pêşketî jî bi dema ne desthilatdar bi ew fikir ne desthilatdar bi mixabin pir qîmeta wê tune ye. Ya jî civak ji hev belav bibe yani rêxistinbûneke alternatîf tune bi saziyên alternatîf tune bi û Wisa dengê yek yek herkes deng derxe mixabin wê çaxê tu bandora wê tune ye. Ya ger ew fikir bibin desthilatdar ya jî ew fikir fikra anha desthilatdar çi bi divê alternatîfê wê fikrên alternatîf xwe birêxistin bikin. Bibe xwedî dezge ku bandorek wan çêbibe. Veysî ez pir pir spas dikim. Mixabin wext tune bû em hîn bi detay ser Kurdên cihû bipeyvin lê ji bo vê em ê bernameyek taybet çêbikin helbet rojên pêş de. Spas ez jî gelek kêfxweş bûm ku berê hem tişt we min kir mêvan û we ew maf ew cî da min ku ez fikrê xwe bînim ser ziman nerînê xwe bînim ser ziman ez hêvîdar im fêda wê çêbibe. Heta bernameyek din bimînin nav xêr û xweşiyê de.